Bi rastî îro roj li vê derê ev çalakiyên bi vî rengî ku li vê derê tên lidarxistin gelekî cihê kêfxweşiyê ne bi rastî. Hem jî dema ku em merov malbatî tê vê derê tê bazarê û em bêjin komên kurdî li vê derê bi vî rengî çalakiyên û bi vî rengî li dar dixin him ji zarokên me re ji bo pêşerojê gelek baş in. Rastî li vê derê em bêjin hikûmeta Almanî bi giştî yanî em bêjin derfetên bi vî rengî hene li pêşiya hemû em bêjin çi çandên ku hebin dikarin li vê derê hestên xwe yan muzîka xwe yan em bêjin zimanê xwe jî dikarin li vê derê bi awayekî azad li vê derekê çalakî tên li darxistin him jî çalakiyên cor bi cor gelek gelek giring in. Ne tenê muzîka kurdî em bêjin çanda kurdî bi giştî û bi taybet muzîka kurdî li vê derê li Almanya ji bo zarokên me ji bo me jî gelekî giring e dema ku em bêjin çalakiyên bi vî rengî tên li darxistin. În tiştekî gelekî baş e ji ber gelek cîlê nih hatine nifşê nih hatine vê dê em dixwazin ku bêhtir bi kulturê xwe werine girêdan ji ber xort û qîzê me derdikevin li medresa li çin civaka çi yani tevlî kulturê Alman dibin tevlî gelek kultura nas dikin em dixwazin ku kulturê me jî kê pêş kevê miletê me bêhtir bi kulturê xwe were girêdan. Ich muss sagen, ich hab, sehe das heute das erste Mal und finde es sehr interessant und höre mir das gerne mal an. Ich habe das in der Form noch nicht erlebt. Oder sagen wir Live-Musik. So in der Live-Form habe ich das noch nicht gehört. Und ich sah das gerade und hat mir gut gefallen und höre mir das gerne mal an. Dankeschön. Das ist sehr.